Li Tirkiye welatî dibin şert û mercên giraniyên aboriyê de pêşwaziyê li ser sala nû yanî 2023 dikin. Di amadekariyan sala nû de êdî welatî wekî berê nema dikarin diyariyan ji hev re bistînin. Ji ber enflasyona zêde û bihaya giraniyê kelûpelan. Li gorî lêkolînan îsal ji 10 kesan ancak 2 kesan kariye ji bo serê salê kelûpelên diyariyê bistîne. براستی امو چند هوال هاتن باهف موسا کاری ام هند دیاریان بکرن کلوپل bahane leb avayaki emji havul dedin berxwe bidin. Geçen seneye göre tabii ki fiyatlar çok yüksek. بێگومان بە بەراورد بە ساڵانی ڕابردوو نرخەکان زۆر بەرزن بەڵام بەو پێی ساڵانە جارێک ئاهەنگ دەگێڕدرێت زیادەڕەوی ناکەین. Dikandarên ku kelûpelên sersalê difroşin, balê dikşînin ser bihayê kelûpelên diyariyê û dibêjin ji sedî sed zêdetir bihayê her tiştî li gorî sala par zêde bûye. Welatî ji vê yekê tengezarin û gelekê ji wan ji nava bazarê destevala vedigerin. Alım gücü düştü tabii. Yani milletin... Di rabirduye de ev der ji mirovan tije dibû. Lê niha li gel qerebalixê hiç tiştek nayê firotin. Vaye binêrin. Hemû malê me wekî xwe maye. İnsanlar 3-5 ayı birleşiyor. Buha bûyîneka berbiçav heye di bazarê de. Xelk ji bo ku serederî bi vê yekê re bike, şûna derkevin derva sê-çar malbat li hev kom dibin û wisa sersala xwe pîroz dikin. Darên di asta asayî yên serê salê ku di sala 2021 de bi 300 lîreyan de hatin firotin, îsal çûne ser 800 lîreyan. Komikê simbol yê serê salê ku bi 15 lîreyan de hatin firotin jî niha bi 6 lîreyan têne firotin. Ev sê salin ku bi giştî li cîhanê bi taybet jî li Tirkiye welatiyan nekarî bû ji ber pandemiyê ser salê pîroz bikin. Lêbelê îsal amadekariyan dest pê kir, lêbelê bi dilê şikestî dest pê kir. Ji ber ku rewşa civaka li Tirkiye her ku diçe ji ber aboriya nebaş xirabtir dibe, daha tawan kêm dibe û her wiha ji ber bilindbûna enflasyonê bihabûna bi taybetî cena rojane îsal dema ku ser sala nû yani 2023 pêşwazî dikin wekî salên borî bi kêf û coş nikarin pêşwazî bikin. Li gor amaran li gorî salên borî îsal ji 10 kesan tenê 2 kes dikare diyariyan bistîne di sersalê de ku raberî hev bikin. Azad Altun, Kurdistan 24, İstanbul.